60 salan kezê digerime nizam ke ku do herim kuro lê dê mirê dû rawerê. Sado qurba xelkê daylanêk min daya xwe goristêna. Gotî her zemanê te Sultanahmetê heye. Eşîra min em ji Êla Celalyan in. Ji malbata Hesesorê ne, biroyê Heskê Têliyê ji malbata me ye. Ewa me em ji Bazîdê hatine Erdîşê, bavê me hatiye Erdîşê. Ez li Erdîşê yanî Erdêşêr e navê wê di niha di nava xelkê de êdî bûye Erdîş. Ez di sala 1946 de li navçeya Wanê li pazargeha Wanê navçeya Erdîşê li gundê Zêwikê di panzdehê meha çile di vê mehê de ez hatime dinê. Dibistana yekemîn li Erdîşê, ya peywî li Wanê ya ku tibê lîse Îmam Xetîb min li Amedê xwendiye. Min unîversîte jî li Zangoya Dicleyê xwendiye û min di ber vî re jî di medreseyê Kurda de min hem erebî hem farisî hem zimanê Osmanî min di medrese de jî berdewam kiriye û piştî wî ez bûme mudirê ewqafê. Li pêşiyê li Hetayê bûm. Li Hetayê û ez hatime Sêrtê. Li Sêrtê jî 1999 de ez hatime Amedê û piştî Amedê ez bûme bölge müdürê yanî berpirsyarê ewqafa herêma Diyarbekirê. Emrê min 14 salî bû. Havîna me li medrese dixwend, medresê Kurdan. Mamosteyê me wexta dersa me da giriya. Min got mamosta tu bo çi digirî? Got wele dibê Mele Mistefa kuştine. Ê em jî hê zarok in. Got ez ê êvarê herim di wê demê de televîzyon tune bûn, telefon tune bûn, hine radyo hebûn digotin pîl qatot yanî bi akûya dixebitîn. Ew jî di wê herêma me de yek tenê hebû. Mamostayê me got ez ê êvarê herim guhê xwe wê Televe radyoyê, radyo jî li Ermenistanê, li Rewanê kar dikir. Weşanina wî li wir dibû. Çû hat sibê me dê xwe de kêfa mamosta xweş e. Got min guhê xwe da televîzyon radyoyê got ew ew Mele Mistefa ew kuştina wî ne rast e. Got her yekî me sê roj rojî ji bo Xwedê bikire. Ya di wir de dest pê kiriye yanî em zar bûn, feqîr bûn. Tiştekî ku em bidin tune bû, me pê xwe eziyet da xwe, me sê roj rojî girt, ser xwe nezir kir, me girt ji bo xatirê ku serokê nemir Mele Mistefa nehatiye şehîdkirinê. Ji wê şûn de ew kete ruhê me û Di zangoyê de jî piştî zangoyê ez ku bûme karmend dîsa ewa min dewam kir. Min li van ser van arşîvê Osmaniyan li ser dîrokê Kurdan hem yê Farisî hem yê Erebî hem yê Tirkî min eva Kurd û Kurdistanî min zerre qeder Tawîz neda. Di sala 1977 de jî ez bûme endamê Partî Demokratê Kurdistanê Tirkiyeyê. Wî çaxî serokê partî Faîq Bucax miribû, Seîd Elçî ketibû dews şûna wî. Ez wî çaxî bûme endamê wî. Heta îro ez ji hê jî çizgiya xwe şaş nebûme. Xebata me jê re digotin hucre. Em sê meriv bûn. Yek mesûlê pera bû, yek jî mesûlê bi hucrekî din re bû, yek jî endam bû. Ji van her sê endama Bes yekî tenê merivekî hucra din nas dikir. Kesî nas nedikir. Wexta ku ewek bihata, fermanek bihata ji başûr, sirayê de eynî hemû girêdayî hev bûn hucre. Û yekî jî vê hucra me ew tenê pê dihesiya ji me re digot a digot em ê ha hereket bikin. Û xebata me wî wextî Wisa bû alîkarî ji me dikir, alîkarî ji me ewa zêde me dişande ji bo Başûr. Uca tuzîka wî jî gelek girîng bû. Di 1980 de min veşartî dî inda bû. Tiştekî ana di bîra min de ne, digot ji wan her çar parçeyê Kurdistanê ku di cîkê de wek çêbû, parçeyê dinê temam gerer herin alîkariya wan. Di wê tûzika wî wextê de wisa nivîsîbû. Gelek tiştên girîng nivîsîbûn. Yek ji wanê ku di bîra min de ne, digot birayê te û yekî yabanî ku bi hev çûn, birayê te heqsiz be, gere tu herî pişta yê din li birayê xwe bixî û zorê bidî ser birayê xwe. Û ewqas tûzikekî mafdar bû. Di 1970 de digotin yazdeh meha Adarê. Li wira muxtirak dan. Tedî ev rehmetî Seîd Elçî, Doktor Şivan û Muharrem Bîçimlî û ewana tev çûn derbasî walî bûn. Em jî pir tirsiyan. Ha me got bigire ez jî du çaxî wezîfê de bûm. Karmend bûm. Ew ê ku hucra me nas dikir, ana jî sax e, ez hindak navê jî bêjim, ew birin darda kirin. Bi piya darda kirin ku bêje ka kê bi we re heye. Bi wê eziyetê ew dîsa navê me negot. Ji wê em di wê ewê de xilas bûn. Di danzdeh meha Eylûlê de jî zaten ez rêberê ewqafê bûm. Berê ew ê min kirin, şikayetê min bi baqanê me, ew ê me serok wezîrê ku em girêdayî bû bi wî kirin. Sala 1980 de wexta ku yazdeh meha Eylûlê ku ew çêbû, ewa eskeriyê çêbû, Kenan Paşa hate ser, tamîmek şand ji me re. Tamîm yanî fermanek. Ji temamê ew ê dewletê, müessesê dewleta re şandin, got çiqas nivîsarê kevn hene, yanî yê erebî, osmanî, farisî, got temama îmha bikin. Ê ya me jî arşîva herêmê, kî arşîva ewqafa ya Mêrdînê ye ya Dêrsimê ye ya Xarpêtê ye ya Çewlikê ye tev li Diyarbekirê bûn. Ji xeynê min jî kesî bi zimanê Osmanî bizane tune bû. Memûrê min nizaniyana. Min bi xwe du meha ez tê de xebitîm. Min arşîv temamen xwendin. Hine tiştê ku kêr nedihatin, mînanî Tirk dibêjin memûr me bodrolarî yanî ew ê ku meaş dane wan ser nivîsîne û hinekî jî ew biryarê ku berê dane min ewana Îmha kirin. Lê ez ketime nav, min tiştê zaf girîng dît. Weqfnama Eyûbiya dît. Ez jî vî bi îftixar dibêjim li ser rê erdê bes cem min heye. Tune ye. Ewqaf emû mudir, cîgerê mudir muawînê kî dostê min e, gote min bîne em ê ji te bikirin. Perekî giran em ê ji te bikirin. Min got ez eserê Kurdan afroşim. Û înşallah ku cîkî emîn em bibînin ez ê beyî wira bikim di wir de bimîne. Çunkî ya Eyûbiyan e ya kê ye? Ya Melîk Xelîlê kurê Melîk Silêmanê Eyûbî li Eskîfê ku navên hat bijîn Hesenkêf ew e. Min ew yek dît. Min qederek jî weqfname em dibêjin. Mesela 1915 hê ku Kurdistan îltihaqê bi Osmaniya nebûbû, wî çaxî di binê ewa Sefewiya de bû, li Antakê, Antak Lîce ye, navê kevn Antak e. Li Antakê Emîr Ahmed, Emîr Ahmed weqfnamek çêkiriye di wî wextî de. Weqfnama wî min ji arşîvê derxist. Tê de dinivîse, Wekî deh panzdeh gunda jî weqf kiriye li ser medrese û mizgeftê. Dibê gelê me nexwendî ne. Bira her di medresê de bixwînin û ew mesraf mesarifê wan jî tev ji wan ewqafê were. Û şertekî wî yê girîng jî ev e, bala min kişand. Dibê ew melê ku bibe melê mizgeftê gere mezhebê yê Şafiî be. Mezhebê Henefî nebe. Ew jî di wê weqfnama xwe de şert kiriye. Ew weqfname tune ne, li cem kesî tune ew min ew derxist. Ya carekî jî dixwazim ew jî bêjim. Niha di Tirkiyeyê de dibêjin weqif heftasî. Yanî hefta weqfê çêdikin, her sal çêdikin serokwezîr û serokkomar derkevin axiftin dikin. Dibê lewra ew cara yekemîn di vê erdnîgariyê de yanî di vê coğrafyê de ew weqf hatiye damezrandinê. Ê ew weqf kîjan dîrokê de? 1048 de. 1048 de Selçûqî tune bûn. Heftê yeka de hatin li vir. Osmanî ji xwe tune bûn. Li vê erdê de kê hebûn? Kurd bûn. Kê hakimê vê herêmê bû? Merwaniya di dema Merwaniyê de ne. Ew weqfname li ku ew kirine? Li Parsînê yanî Hesen Qelê li li Erzurumê weqfa Mele Xelîl. Ew weqfa cara yekemîn di vê erdê de hatiye, ew weqfa weqfa Kurdan e. Cara yekemîn di arşîvê Osmaniya de yê ku hatine qeydkirinê di 1527 de dest pê kiriye qeydê Osmaniya yanî di wexta dibêjin qanûnê Suleyman dibêjin ya dema wî de dest pê kiriye. Û yê Berzaniya zêdetirî di dema Şêx Mihemed. Şêx Mihemedê bavê Şêx Ebdulselam bavê serokê nemir Mele Mistefa. Di dema wî de zêdetirê ye. Wan belgê ku min bi dest xistine min xwendine û pêşiyê sirgûnê Bitlîsê dikin. Paşê tê Diyarbekirê, paşê ji vir diçe Mûsilê. Û zêdetir wesîqe li ser Şêx Mihemedê bavê serok hene. Dû re belgeyê herî zêdetir Di dema Şêx Ebdulselam de. Şêx Ebdulselam wexta ku dibe dikeve şûna bavê xwe dibe serokê eşîrê Kurdistanê cara yekemînê ku en tişta girîng ewek çêdike, reformekî çêdike. Yanî belkî hê di Amerîka de ew reform çênebûbûn. Li tu cihê dewletê Ewropayê de çênebûn, Şêx Ebdulselam reformek çêdike. Dibê ew Xweyê milk, xweyê wan. Erda. Çiqa dikarin erdê rakin ew qasî yê wan e. Cotkarî çiqa dikarin ew qa yê wan e. Yanî ew ê erdî wan zeviya li temamê xelqê Kurd bela dike. Û cara yekî din jî xalekê wî jî heft xal in. Yek jî dibê gere bi zor kesî keçika nedine mêr. Bi riza wan be. Û ya sisiya dibê qelen qedexe ye. Eva jî tiştekî girîng e ku heta niha jî hê qelen di nava Kurda de ew e. Şêx Ebdulselam di wî wextî de û di 1920 şûn de ev ew daye 13 şûn de biborîne. Ev qelen daye qedexekirinê ku te gere qelen nestînin. Şêx Ebdulselam serokê nemir çunkî şehîd e, bi anegorî ola îslamê şehîd namirin. Çunkî zulmen hatiye şehîdkirinê. Şêx Ebdulselam di sala 1910 de li Balkanê herbek çêdibe. Herb ara Osmaniya û Balkana de çêdibe. Û wê hingê Şêx Ebdulselam radibe têlgrafekî dişîne. Û binê têlgrafa wî divîse Berzan Şêxê Ebdulselam. Dibê min bihîst el niha dibê li Ekrayê, Akrê me, min ji mirî da û ji memûrê bihîst, memûrê mehelî gotin wela li ew ê li Balkana herb çêbî ara Balkana û Osmaniya da. Û dibê ez pir ew bûm, dilxûn bûm. Eynî hat divîse dilxûn. Ez pir kêfa min çû, ez muterib bûm. Min got kî birayê bi xwe xwe re min got birayê te dînî di wira herbê de nin, tu vira rehet rehet ji xwe re rûniştî. Ha ha çênabe. Min têlgrafê de got min 12,000 Leşker miseleh yanî sîlahlî miheya kiriye û ez bişînim alîkariya birayê xwe yê dînî mubîn. Lê lazim e serbazek û bi deh nefera jî hûn bişînin bona ji wan re bibin rêber. Li ser Wanê û Erzurum Trabzonê bi gemiyê bigihîne Balkana. An jî Li Helebê biherine Lubnanê li ser Behra Spî re biherin. Ew mektûb wexta ku ji wan re wê telgraf dide dişîne li ser wî bi tewqî, bi îmza, şûnav, ez bi van hersê zimanan jî bêjim şûnava Sultan Mihemed Reşad û bi ya Sedreazem bi ya Wezîrî Navxwe jê re xelatek dişîne. Jê re spas spasnamek dişînin, dibê em ji te spas dikin, em te teltîf dikin, lê pir dûr e, dibê tebîd yanî pir dûr e û ihtiyacî tune jê re dişînin. Lê mixabin piştî vê teltîfê, piştî vê xelatê du sal şûnda mixabin bi tezîqa kurdekî Xaîn Silêman Nazîf, Şêx Ebdulselam bi her du hersê hevalî ve li Mûsilê edam dikin. Arşîv tedî hereketa Serokê Nemir Mele Mistefa Berzanî di wexta Cumhuriyetê de ne. Lê di yê ew ê heyre yê dîsa Cumhuriyetê yê Şêx Ahmed. Piştî Şêx Ebdulselam Şêx Ahmedê birayê wî dibe serokê ew ê û Şêx Ebdulselam jî qederek ew ê wî yê biborîne yê Şêx Ahmed qederek wesîqê wî hene. 1931 de der hikûmeta Iraqê zorê dî derbasî nava Tirka dibe. Li ser wî çi belge hene ew yê Cumhuriyetê ne, yê Osmaniyan nînin. Ew hene min ew wan jî ji arşîva Cumhuriyetê derxistine. Hetanî hikûmeta Iraqê. Teşekkurnamekî ji hikûmeta Tirka re dişîne, dibê we nehiştiye ku Şêx Ahmed ew zorê bide me, we hilda nava xwe. Ew li ser Şêx Ahmed hene. Lê li ser Serokê Nemir di arşîvê de, arşîva Tirka de heta niha min tu qeydê wî nedîtine. Bes 1956 de du heb mektûbê Şêx Îsmaîl hene. Meriv ku li dîroka dinihêre dîrok tewa we. Mesela xerîte. Xerîtê Kurdistanê. Di arşîva Osmaniya çêkiriye. Xerîtê Kurd 22 heb xerîtê Kurdistanê hene di arşîva Osmaniya de. 22 heb xerîte hene. Xerîtê wana çawa nin? Tekê xerîte nîne. Eyalet eyalet xerîte ne. Eyaletê Kurdistanê. Çend eyalet in û çend herem in xerîta wî cuda cuda û çaxî neqişandine. Bes di arşîva Osmanî de nîv milyon belge hene. Wan belge jî ji evî jî hez dikim bînme ziman. Du cur hene. Curek hetiye dîjîtalê û rehet dixwînî. Curekî wî jî dibe dosya usûlî. Hê neketiye dîjîtalê. Ew jî dosyan û destan in teker teker in ew zahmet e. Belkî heta milyonek jî here. Em hê nizanin çunkî hê tev derneketiye. Ew belgê wisa gelek zêde hene. Yaşa salan teze digerme nizam ke kudo herim kuro de de mire duro vere Sadu kurba xelke doylanik min doyo.